شارع عفرینê derbasî roja xwe ya sihê dibe. Civîna peyadê rejima Esed ya ji bo radestkirina Efrînê duh êvarî bi dawî hat. Rejima Esed ev merc li pêş peyadê danîne da ku razî bibe derbasî Efrînê bibe. Mercê yekê, radestkirina rêveberiya navendî li Efrînê bi temamî ji bo rejima Esed tevî avahiyên hikûmî û şarewanî û nexweşxane û dibistanan. Du, radestkirina pêncî û du bargehên leşkerî ku peyadê li Efrînê bikartîne ji bo rejima Esed. Sê radestkirina çekên giran ji bo rejima Esed her wiha embarên çekan jî. 4 qedexekirina hebûna çekên sivîk li gel sivîla û çekdaran ku hîn peyadê ev merc qibûl nekiriye. 5 kişandina ciwanên Efrînê ku dibin temenê leşkeriyê rejêmê debin ji bo leşkeriya rejêmê ku peyadê hîn li ser wî mercî nerazî ye. Kenala Meyadîn ji aliyê xwe de belav kir ku peyadê tu merc li pêş rejîmê daneniye û te kes kir ku rêkariyên derbasbûna rejêmê ji bo Efrînê dest pê kiriye. Rawişkarê ragihankarê yê YPG ji aliyê xwe de gotibû ku ew bi hemû mercan û hemû rewşan razî ne ji bilî hebûna Tirkiye li Efrînê. Şîrovekar jî dibêjin piştî jiyandezdana bidehan welatiyên sivîl û birîndarkirina wan û talankirina mal û milkên wan, şanoya peyadê û rejîmê li Efrînê bi radestkirina Efrînê ji bo rejîma Esed ku dijminatiya wê ji Kurdan re weke ya hikûmeta Tirkiye bi dawî tê. Bê ku welatiyên sivîl bêne qerebûkirin.